Navê min Fatma. Ez ji Amedê me, ji Amedê navçeya Çinarê ema li Amedê ez ji dayik bûme navçeya Reza ez Koşka Şewitê de ji dayik bûme. Amedê Koşka Şewitê hebûyî berî. Paşê piştî ez Xwedê dame xwişka min hebûye. Navê wê Fatma bûye. Ku ji ber bavê min jî mehkûmê eskeriyê bûye, nexwestî her eskeriyê hema neçûyê ser nasnameyê me negeriyaye, nîkaha xwe bîle çênekiriye. Ev vî hawî piştî xwişka min rehmet kiriye, dema ku ez çêbûm hên xwişka min sax bûye, navê min kirine Sosin, ca piştî ku xwişka min mirî nasnama min dernexistine hema gotî bira navê wê hema bira Fatma ew be. Neyse çendê berê hevalekî ji min re nivîsî got du navê te ne. Yek Fatê yî yek Sosin e û du yanî du nasname hene. Got tu kîjan tu ye? Min got welehî min got hal mersele wa xwişka min bûyî îşte Fatê er Sosin. Min got îca ka tu bibêje ez kîjan im? Ez jî nizanim carna xwe şaş dikim ez kîjan im. Neyse ew jî got li cem anî cem Kurda got tiştê wa dibin yanî yekê dixin şûna a di pir qîmetê nadin ku zarokê xwe herin nifûsa wan çêkin wan qeyd bikin wa bikin pir yanî wê demê jî wa bûye herhalde. Neyse piştî ez piştî şeş heft salî bûm em çûn cem mala xalê min. Ji Amedê em çûn gundekî navê gund Mezirkê ye. Ji ber ku bavê min mehkûm bû hema ew çû cem wan ber pez em jî hema li nav mala wan man. Û bi vî şeklî ez em li wir em çend salî bûn hema zarokê xalê xwe re ez mezin bûm. Îşa dema şeîre dibirîn payîzê rojê şeîre hebûn rojê ji malekê em diçûn şeîre. Ji dema şeîre dibirîn di ber re çîrok digotin. Hinka di ber re stran digotin, di ber re çîrok digotin. Em jî biçûk me ji wan guhdarî dikir. Îca min hinek çîrok ez ji wan elimîm û min ji bîra nekirim piştî ez mezin bûm ku ez zewicîm ez bi zilamê min ne ji Amedê bû ew ji Dêrikê bû. Paşê ez Niha min xwe girêdayî ne girêdana Amed ya girêdana Dêrikê girêdayî ji ber wir me yani ez normalde xwe girê nadim ama di rojê taybet di mesela dawetek bi Newroz bi erê mod e a e girêdana Dêrikê ya yev. Neyse îca ez niha ji wer dixwazim ez çîroka bêjim ji wer ez niha kîja çîrokê bêjim. Min got sala çenda de ez ji dayik bûm min negot. Ez di sala 1967 de ez ji dayik bûm. Niha ez heft zarokê me hene. Zarokê min yek jî şoreş ew dema berxwedana Kobanê de ew li wira şehîd ket. Niha zarokê min êdî mezin in êdî biçûkê me ma 20 salî ye. Biçûkê me ma 21 salî 20 salî ye. Ew jî zanîngehê dixwîne. Zarokên min giş mesela mezin bûne, gişe xwendine, giş niha dixebitin ji xwe re. Ê hinek jê mekteb qedandine naxebitin. Bi vî şeklî. Ez jî niha ez çîroka û mesela çîroka û helbesta ez hez dikim ez dixwazim bêjim. Ez ê niha çîroka ji wer bêjim. Ez ê niha kîjan çîrokê bêjim? Ez ê niha çîroka ku du birak û bi hev re derin kar û yek li yê di neheqiyê dike, xayintiyê dike û paşê em bêjin her kes digihê heqê xwe. Ez niha ji ber wê ya bêjim. Rojekê li gundekî berê wesayît tune bûn, çi tune bûn bi heywana bi rêwîtî dikirin mesela bi hespa, bi qantira, deva rêwîtî dikirin. Rokê du bira ra du biranê du birak radibin ji gundekî dibê em herin em herin ji xwe re kar. Tên ê yekî hespa wî heye ê yekî jî peya ye. Û radibe ê siwar dibê bira ku dibê de tu nikar rahê li barê xwe dibê tu jî em li hespa bikin bar û dibê tu bira barê te ne giran be. Dibê temam. Radibe dimeşin epeyî dibê bira ku dibê ka em berê xwarina te bixwin biqedînin em ê paşê jî a me bixwin dibê ê te tu peya yê radibe xwarina wî dixwin. Awî diqedînin. Epeyê rê derin û viya de li hespa xwe siwar dibe derê, carna di pêşiyê derê dikeve pêşiyê xwarina xwe datîne dixwe, carna jî xwe li dawiyê dihêlê xwarina xwe dixwe û êdî birçî dimîne. Tên tên nêzîkî Diyarbekir tên nerin şikeftek tê pêşiya wan. Ê bi ê peya dibê weleh bira ku dibê dehî çogê min naşixulin ji birçîna dibê ku ez nikarim bimeşim. Xwarina min qediya û tu jî a xwe tu pêşiyê deri tu xwe tu dibê ez dehî bi te nayim. Hema şikeftek tê pêşiya wan û ê peya deri wê şikeftê. Û ê siwar jî tê hespa xwe siwar dibe tê nav bajêr. Tê bala xwe didê xwe der dawiya şikeftê xwe dirêj dike lê dinere ku rêvî hat. Rêviyak hat. Neyse rêvî derûgiya li wiyarê dike fişk fişk xwe dirêj dike. Biskî dimîne lê dinere gur hat. Gur jî xwe dirêj dike li goşakê. Hinekî dimîne dinya tarî dibe lê dinere şêr hat. Şêrek jî hat. Şêr hat rêvî û gur piçkî jê tirsiyan xwe dan ken aliyakî. Û lê dinere şêr got. Ev pêşî şêr dipeyivin. Şêr dibê dibê vayê çend sal e dilê min diqîza paş vî paşayê vî bajarê de ye û û her kê keçik dere her kê xwazgîniyê wê tên keçik dîn dibe. Gur dibê gur dibê pekî dermanê wê heye. Dibê erê dibê dermanê wan wê heye, dibê kûçikek wan reş heye, dibê wî kûçikî şer jê kin, wê xwîna wî di canê keçikê bidin, ew ê keçik rehet bibe. Ew jî dibihîz di dawiya şikeftê de ye. Îca gur dibê. Gur dibê wele ê min jî dibê Kevirek ketî seleba avê û av zuha bûye, giya tune, kerî û golik nayên, berxik nayên û dibê ez dikim ji birçîna bimirim. Viya jî dibihîze. Rêvî ja dibê, rêvî dibê wele ez jî carê bi qumarê dilîzim, ez fena li xelkê dikim û ez zêrê wan gişî ji wan distînim, ez dibim giş top kiriyê, cîkî nîşan didê, dibê min dibin wî kevirî di min veşartiye. Wî jî dibihîze. Tê dibi sibe, sibê şifaqê bi hîn dinya tarî şêr derdikeve. Bîskê dimîne hîn hema berî rohilat gur derdikeve, piçkî dinya zelal dibe, dike robavê je rêvî derdikeve. Rêvî derd na rêvî li wan dera digere hema radihê li kevirkî de rêvî wer dike û rêvî diqîjê de reve dibê cinal min xist. Tê tê bala xwe dê dayê nêzîkî bajêre dayê çogê wî naşixule tê ber deriyê mala paşa. Ê ki qîza wî nexweş. Derî dixe dibê wele min bihîstî keçek te heyî nexweşê paşa dibê. Dibê tu şêx î, dibê ez ne şêx im. Dibê tu doxtor î, dibê ez ne doxtor im. Dibê hema ez dermanê wê ez zanim çi ye. Dibê çi ye, dibê wele, dibê wî kûçikê we ye reş, dibê xwîna wî derman e, dibê hûn ê di canê wê bidin ew ê rehet bibe. Neyse wer dikin rehet dibe keçik. Dibê bi Xwedê, dibê min soz dayê kî keça min rehet bike, dibê ez ê keça xwe bidim wan. Re dibi keça xwe dê wî dike zavê xwe tîne mal, dixin nav mala xwe. Dibê dibê qe zêr tune ne li van dora mesela di bin erdê de xezîne tune ne dibê la wele hebin jî em nizanin. Derre ciyek rêvî eşaret kiriye derre wira derdixe torbê zêra derdixe tîne neyse dibê welehî dibê zavê me pir jîr e. Dibê çima av nayê zuhayê û çima her dar eşkên dibê wele kevirek ketî devê avê dibê em jî nizanin di kudê ye. Dibê ji ber wira av zuhayê dibê wer ez jî wê zanim. Dereke vir jî derdixin û av derdikeve û dihî her der şîn dibe. Wan zêra jî tînin pê hinkî dî jî bajar zengîn dikin. Radibe rokê li ber deriyê xwe rûniştiye nav bexçe bala xwe didê birakê wî li hespê ye. Birakê wî êk nanê nan xwaribû pêşiya wî çûbû. Nare birakê wî li hespê ye û wa di pêşiyê di çawa dibe zû dere. Dere ba xizmetkarkê xwe dike dibê hela ka ba wî zilam bîkin dibê ka wî bînin. Ew jî der dibê wele dibê paşa te dixwaze. Dibê paşa te dixwaze, viya jî ditirse dibê paşa paşayê çi bike ji me. Dere lê dinere ku birakê wî ye. Dibê birako dibê tu çawa giya vê derê, te çawa kir? Dibê welehî birê min, dibê ez çûm wê şikeftê, dema ku te wer min birçî hişt ez çûm şikeftê dibê hema çi bû li wê şikeftê bû. Xwedê ew jî hema li hespa xwe siwar dibe û hema dere berê xwe di şikeftê û dere. Dere bala xwe didê car di rêvî hat, gur hat, şêr hat. Dibê rêvî dibê wele hinek a zêrê min dizîne. Gur dibê wele hineka kevir ji devê avê derxistiye av dihê gul û giya çêbûye û ez têr dixwim. Şêr jî dibê hineka keçik rehet kiriye, keçik li xwe mar kiriye, şêr aciz dibe û dibê hinek li me godarî dikin. Dibê ka li dawiya şikeftê binerin. Û derin dawiya şikeftê bala xwe dine ku Way wî hevalê wî tê de ye û şêr wî parçe dike û gur û rêvî jî dikevin ser wî dixwin. Yanî vê merselê de meriv mesela meriv nebaşiyê bike ileh nebaşî tê pêşiya meriv. Ku rojekê yek hebû heft kûp zêrê wî bûn. Heft kûp Xwedê zane. Nane bi ser wê nebêjim. Bêje. Wê bêjim. Bêje. Wî jî bêje. Go heft kûp zêrê wî bûn go rokê û go sirf xwarina wî jî ne nedixwar. Hingî çikûs bû hingî go jina wî rokê go go kuro welleh em ji birçîna mirin. Go îd e go tu bi xwedê dikî tê biv zêrekî hûr kê û go tê tê ji me re kezebekê bîne em ji xwe re îdê de em çêkin em bixwin em ji birçîna mirin êdî. Wela radibe zêrek xwe dixe cêba xwe û tê. Tê Diyarbekir dibê birê min dibê kezeb biçine. Hûr dikina ke nizanim. Neyse tê dibê kezeb biçine dibê welehî dibê bi em bêjin bi deh kaxetayî. Dibê gelonza li Mêrdîn biçine. Dibê wele dibê min Mêrdîn bi heftane. Radibe tê Mêrdîn. Tê Mêrdîn li tê lê dinere yek rûniştiye dibê kî di ber me derbas bê li ber Sûra Amedê rûniştiye dibê kî di ber me derbas bê sîlakê li min nexê nebê heqê te û misteheqê te jî bi şûn dimayê. Dibê ez ê ez ê çîroka xwe bêjim ji wan re. Wextê bêjin ez ê wa bikin ez ê çîroka xwe bêjim ji wan re. Û dibê di her Mêrdîn wextê te kezeb kirî dibê were ez ê çîroka xwe bêjim ji te re. Dere Mêrdîn bala xwe dê ku yek li rûniştiyê dibê kezeb bi çi ye? Dibê wele li vir bi heftan e. Dibê dibên belkî li Nisêbînê dibê bi pênc û nîva wan bin. Dibê de ez ê dibê de her kezebê bikir û werê dibê ez ê çîroka xwe ji te re bêjim. Ê ku li li ber minarê rûniştî yê carê li serê minarê dinere û li jêr dinere. Li jêr dinere û çîk dike. Cila çê dikin ya berê cilê heywana. Wa dirêşê tê re dike, dirêşê cila xwe re dike li serê minarê dinere. Kurtan çê dike? Erê kurtan a. Dibên dibên cil kurtan. Dirêj dizanî çi ye? Pê qul dikin. Dirêjê têr dike û li serê minarê dinere û car dil jêr dinere. Li serê minarê dinere û jêr dinere. Dibê bira ku mersela te çi ye? Dibê di her Nisêbînê ku te kezeb kirî û dema ku tu hat dibê ez ê ji te re mesela xwe bêjim. Derim Nisêbînê bala xwe didê ku ku yek sindoqa difiroşe. Dibê gelî hevala ê bikirî jî poşman ê nekirî jî poşman. Dibê birako dibê dibê xêrê çi çima êk bikirî jî poşman êk nekirî jî poşman. Dibê li vir keze biçine dibê welehî keze dibê pênc kaxetan e. Xwedê zane hersên e. Ê kezebê ê ber sûrê û êk cila çêdike û êk sindoqa difiroşe. Erê sê kes in. Dere kezebekê dikere tê dibê tê mersela xwe ji min re bêje. Dibê bira bi bira ku dibê ez bêjim dibê mersela me ev e dibê bi Xwedê dibê min sindoq difirotin. Dibê rokê hema sindoqek ma û min jî bir malê. Min bir malê danî malê, dibê ez êvarê çûm min bala xwe dayê ku. Mala min paqij kirî, lamba min şûşa wê şûştî, lamba min vêxistî, şîva min hazir. Û qurbana te min cihê te nexweş im Quran wellehî. Û lamba min vêxistî, şîva min hazir kirî, agirê min dadayî. Pê min gotî belkî cîran mîran hatibe çêkiribî ji min re. Wê rabûm çûm. Car çûm îş êvarê hatim car di were, êvarê hatim car di were. Tu ez rokê min xwe li ber di min kir diz li malê. Min bala xwe dayê sindoq vebû. Jinek jê derket. Hema jinek pak û bedew û xweşik. Hema ket hundir hundir paqij kir û paqij kir temîz kir û car di çû ket hundirê sindoqê. Û dibê a di rojê min car di xwe ber dida ber min car di eynî wa û hema min bi destê wê girt. Min bi destê wê girt. Dibê dehî neyse dibê em bûn em bûn malbat û dibê min sindoq difirotin û ez zengîn bûm. Ez zengîn bûm dibê ez çûm min kar pir kir û ez hatim û dibê ez hatim wela ez hatim mêvarê min dî şîv hazir e hema min nigê xwe li şîvê xist. Û av anî ji mir min got ka avê hema min destê xwe li avê xist û min rijand. Û min jê re xeber da, min jê re peyvê pîs kir û pê re xeyîdîm. Û ez rokê hatim demek ket arê ez bi vî hawî derbas bû got ku ro werdekê bina têdawiyê poşman bibe. Û ez rokê hatim tuneyê min sindoq vekir ne sindoqê îş de yê. Ez car di sindoqa difiroşim ez dibêm hema belkî car di hema belkî yeka we tê de be lema dibêm ez dibêm kî bikir jî poşman kî nekir jî poşman. Neyse radibe Radihêle mersela wî ya dielime. Kezeba xwe radihêle kezebê tê tê ê Mêrdîn. Tê Mêrdîn dibê bira ku dibê min mersela ê Nisêbînê min anî. Dibê ka tu jî mersela xwe bêjî. Dibê bira ku dibê welehî dibê ez Dibê ez jî me cil çêdikirin, kurtan çêdikirin. Dibê rokê min nerî Min wal jor nerî serê minarê ber minarê çêdike herhalde. Dibê min bala xwe daye serê minarê deyrek daniye. Dibê ez jî çûm min got ez herim bigirim ez bivim zarokê xwe re bira pê kêfa wan were. Deyrek ye bi rengê xweşik. Dibê me rabûm çûm erê. Dibê hema me bi nigê teyr girt em cûra dest pê kir. Bi nigê teyr girt û firiyam. Teyr firiya û ez jî pêr firiyam. Û min çavê xwe girt ez tirsar û min çavê xwe vekir ku ez li nav bexçakî me. Ku deng tê, qelebalix tê, dengê ken tê, dengê keçika tê, dengê jina tê. Ku min çavê xwe vekir ku ez li ser kenara hewizkî me 40 keçik hene li dora min. Demek cinet ew bûye. Ketî cinetê mêrik. Neri çel keçik hene li dora me. Çel keçik û jinek mezin. Jinek emrê wê em bêjin emrê me di 50 sal. Dibê lawê me dibê ew jî hîn ciwan bûyî demekî. Dibê vana giş qîzê min in. Dibê ez ê vana gişa bi te re bizewicînim. Tu zilamê wan e. Zilam başqa kes tune ne ew tenê ye. Neyse her roj her 40 ode ne her yekê her rojê der oda yekê. Û oda diya wan jî cuda ye. Radibe derê demek dirêj dimîne li wir. Şevkê dibê dibê Xwedê ez îro herim oda diya wan. Dere li deriyê dixe, jinik dibê xêrê lawê min. Dibê wele fedî dike, dibê wele dibê me riya xwe şaş kirî. Destê wî digire, wî dibe oda wî. Dibe ber deriyê wî. Carek di du sê li deriyê wî dixe, dibê wele dibê îşev ez dixwazim werim cem te rakevim. Ku wer dibêje, jinik dibê dest siktir be, Hema çawa wer dibêje, hema lê dinere lê dinere serê minarê ye û destê xwe dike bavê kevokê û serê minarê ye dema ku jinik we jêr wer dibêje. Û dibê ez ez jî niha ez car di dinerim ez dibêm hela car di bê teyrikek anê wî teyrikî car di nê danayne serê minarê ku ez anî ez ji xeta xwe ez vegerim. Neyse îca tê Car kezeba xwe tîne dihê kezeb çend roja dimîne bîn dikevê bîn nakevê tîne tê Amedê êk li ber Sûriye rûniştiye dibê ka tu jî mersela xwe bêj ji min re. Mersela ê Nisêbînê ji ê Mêrdîn re dibêje ê Mêrdîn jî tê ji ê wê ji ê Diyarbekir re bêje. Dibê bi Xwedê dibê ez ez xebatkar bûm anî min humaltî dikir ji xwe re dibê rokê. Yekî ba min kirî gotî bira ku tu îro nayê naxebitî ji min re min gotî ez têm gotî wele em herin em ê anî cikî bişkînin dibê herî me rahişt balyoz û dibê çi jop dibên çi ji balyoz re kurdî mirç murç murç me rahiştê got em çûn çel qantir got a rahişt got rahişt Gotî alvî kevirê xwe bişkîne. Neyse divê çawa min pozê kevir xist hema wek zêr çawa şirik av tê hema bi vî hewî zêr hatin xwarê û me barê 40 qantirê me dagirt. Me dagirt û em bi rê ditên dibê min ji xwe min dilê xwe de min got xwezîka niha bigota hema bira hema bira barek ji te re be. Dibê hevalê min li min zîvirî ê xwediyê kar. Gotî bira ku tu dibê çi lo? Ma hema bira bira barek ji te re be. Got ez dilê xwe dibêjim hema ew neyse got em hik wê derin dibê xwezî bigota bira du bar ji te re be, xwezî bigota sê bar ji te re be, xwezî bigota nêvî ji te re be. Her ki derin ew dilê xwe dibêje her ki dibêje got du bar ji te re be dibê bira got dibê bira du bar ji te re be, dibê xwezî bigota çar bar dibê bira çar bar ji te re be. Dibê xwezî bigota nêvî ji te re be, dibê bira ku bira nêvî ji te re be. Hevkî wê derin dibê xwezî bigota bira hema sisê ji te re be yek ji min re be, ji siya bira yek bira ji çara sisê ji te re be. Dibê bira ku dibê bira ji çara sisê ji te re be. Hinkî wê derin dibê dibê bi xwedê hema hema hewcê ez hema bira giş ji min re bin. Dibê ez hema wî bikujim û Ez ê hema wê giş min re bin. Çel barê qantira zêr. Erê o radibe radihêle balyoz de rif paş wî disekinê hema bilind dikil dikil serî wî xe viya li pê xwe zîver dibe hê tu kor bibe. Wextê dibe tu kor bibe hema kor dibe. Kor dibe îca dibe dibe îca ez dibêm kî werê sîlakê li min xe. Bivêje heqê te îca heqê min û misteheqê min e vêya. Divê mersela min jî ev e. Yek biner ê xwediyê kezê bê ê xwediyê kûpê zêra pê tima yek het tiştek nexwar çû mesele çû sê bajara ji bo kezebekê ku erzan bistîne. Vêya timayî ye ê ku mesele ê ku xwediyê çûkê çilna baxçe jî ket ew jî yanî çav pîs çavê wan têr nabe pîs in. Ê ku Xwediyê sindoqa jî ew jî ku meriv ku têr xwar ku meriv îşê meriv dûz bû gerek meriv çîk nebe yanî meriv ser xwe nere meriv ez ser bêjim çawa dibêjin meriv ser xwe nere meriv ev jî ji bo vê hatî gotin ev jî vê merselokê ev jî wayî. Ku rojekê ku jin û mêr Neyse mêrik dibê keçê wele dibê dibê îro hinek mehsî hebana dibê xwezî me çêkir me yê ji xwe çêkira. Jinik jî dibê ka me mehsiya ji ku bînin. Neyse êvarê şorbeyê û bilxur û her çi çê dikin. Jinik ra dibijêr şîvê xwarina nîrokî mêrik der cot ew jî xwarina nîrokî dixi satilê û dibû derê ser erd. Der ser erd te bîstî vê ya na? Der ser erd bala xwe dê mêrika dibê ku rivay me xwarina te anî danî dibê temam. Ta tîne û mehsiya jî dikire mehsî tên gund dikire dibê dixe serê erd serê erd binaxê. Se mêrik ji wê divedigere nîr nîr li erdê dixe bala xwe dê ku mehsî derket. Yekî di derket yekî di derket wela top dike û top dike dike dixe heqîba xwe dibe malê êvarê. Dibê keçê dibê ji te ji mer van mehsiya çêke jin dibê mehsî te ji ku anîn. Dibê wele li ber cot rabûn. Mehsî çawa li ber cot rabûn dibê wele li ber cot rabûn. Neyse jin radibin. Êvarê mehsiyê xwe çê dike û mehsiya danayne bilxurê dixe tebaxkê û datîne. Mêrik dibê dibê ka mehsî? Dibê mehsiyê çi? Dibê te mehsî çê nekirin? Dibê mehsiyê çi? Dibê keçê me mehsî nanîbûn, dibê te ji ku anîbûn? Dibê li ber cot ranebûbûn. Û dike qêrîn, dibê weleh mêrê min dîn bûye, dibê hela werin cîran no. Cîran tên, dibên xêr e, dibê welehî dibê mêrê min dibê min mehsî li ber cot rabûne. Ka we di emrê xwe di kesî diyê mehsî li ber cot rabûne. Neyse radibe Cîran jî dibê birê min tu dîn bûyî dibê mehsiyê çi mehsî çawa li ber cot rabin. Timî dibê qey wele dibê qey bera dime geyane dişim. Radibe bilxurê datîne serê mesiya jî di nav re derdixit di goşê re. Tîne datîne ber lê dinerin mesî wa çavê wan vekirî û lê dinerin nav bilxurê de. Dibê keçê ji bo Xwedê vêya rake dibê wele mesî tên ber çavê min. Îca ji ber vira mesela vêya piçkî çawa behs dike? Mesela behsa jin yanî fenê wan yanî behsa fenê jina dike di vê meseleyê de jî. Ez ecêba min jina xwe re dikim pê. De çîrok in yanî vê hatine gotin vêya neke em dibêjin berê hatî gotin. Dibê yek re dibê ji jina xwe dibê. Dibê keçê wele pir dek û dolabê te hene. Dibê bi Xwedê ez ê ji xwe re ji ber te herim. Dibê ku rû tê her ku dibê wer neke dibê wele dibê tu pir dek ha dike. Dek zanî çî ne? Yanî oyn. Ra dibe dare mêrik li hespa xwe siwar dibe dare ep ey dare bi dûr dikeve. Bala xwe didê der ser kaniya kê dinerê jinek hat ser kaniyê. Dibê xwe mela tu kar xêra xwe dibê tasek av bin wele satila xwe dixwe avê didê ser hespê didê dibê tu kî birê min tu ne ji van dira yê. Dibê wele xwe min ka ez dere wel te bikim bi Xwedê nabe. Dibê bi Xwedê jina min gî bi dek û dolab bû bi oyn bû dibê ez ji xwe ji ber wê reviyam ber dekê wê reviyam min. Dibê birê min dibê tu îşev tê mêvanê me. Mêrik dibê jinik dibê temam mêrik jî dibê temam dibê ez ê werim. Dibê ema ez ê ji malbata xwe bêjim ew mala bavê min nas nakin ez ê bêm birayê min ê tu jî qet nebêjî na. Dibê temam radibe mêrik deri mêrik deri û jinik hema xwe davê hemêza wî dibê û dibê birayê min ê dibê va serê çend sala min nediyê qurbano tu bi xêr hatiyî vir dijî wê diyê. Mala xwe zirê wê jî jêr xwarinê û filan û bêvan hazir dikin. Êvarî dibê ji bo Xwedê dibê îşev ez û birayê xwe em bê tenê ji xwe li wedakê rakevin dibê me zû di hev nedî dibê tamam. Ra dibê ciyê xwe mêrik li kêleka hev datîne û bi şev destê xwe dirêjî nav ciyê mêrik dike. Mêrik jî tam destê xwe davêjî û dibê qîj diqîje. Diqîje hema malbat kiştên çer bû çer bû qîza min çer bû. Dibê dibê bavê min mirî dibê hîna nû ji mir dibêje. Were car di eynî şekil, car di eynî şekil heyes dibê diqîjî dibê ciya min mirî, pismamê min mirî û apê min qeza derbas kirî û birayê min mirî û vir dî wê dî heyes dibê ne dê li mêrik rakeve ne dê li mêrik qariş bidê. Ra dibê dibi sibe ji mêrik dibê dibê zû re bi her malî namûsis dibê dek wan a. Dibê carik di jî carik di jî jina xwe nebê dekê wê hene dek vana ne neyê jina te ne. Hema mêrik radibe li hespê siwar dibe û tê malê dibê jinê ez qurbana te bim dibê welehî dibê tu pir baş î. Dibê tu ne bi dekê û tu ne bi dolabê. Dibê û dibê hîn min nuh me ê bi dek dîtin. Ev jî ev jî yanî yek. Mes vê mesel jina xera dike de yanî çawa piçkî de hinkî dijî wa çawa jîrbûna wan jî hinkî tîne ziman. Erê ev jî ew bû. Wekî di vê jî xelas. Wekî di Fenê jina xelas. Erê fenê jina xelas. Îca em çi bêjin yek Rekê malbatek hebûye pir dewlemend bûne, ji ber xwe fedî bûne. Kurikî wan jî hebûye. Divê kurê me divê bizewicê, divê deyê emrê te derbas bûye. Law jî bi kesî qayîl nabe. Rokê derê, derê ku, derê malek, derê gundekî, derê keçekê dibîne. Û tê malê, dibê welehî dibê û eqwa ji mir dibo bizewicê, dibê min ji xwe re yek diyê, dibê û gerek hûn herin ji mir bixwazin. Neyse malê tarîf dike, dibê hûn ê herin vê malê. Derin dibê wele em hatine ji bo keça we, malik şaş dimînin dibê mesela em filan kes in, navê xwe dibêjin, malek xuyanî ne. Dibê wele keça me Dibê vêya yê. Tên lê dinerin yeka gurî, feqîr, por bi serî bi tundû wek min û belengaz û dibê dibê wele hew ev e keça me. Dere dibê lawê min wele dibê her helde te me şand malek xelet dibê na dibê ew e. Dibê a ke dibê min ew e. Derin jêr tînin dixwazin bi dawet û bi govend û bi lîrîlîr tînin. Û hingîk jê hez dike, hingîk jê hez dike, hingîk jê hez dike, rokê deri ber eynê hema serê xwe vedike, serê wê dixwirê gurrî, serê wê feqîrî. Hema serê xwe va kofiya xwe davêje û serê xwe dixwirîne, dixwirîne, dixwirîne û mêrik jî di wê sireyê dikeve hundir. Lawik dikeve hundir, hema derdikeve derve. Dibê hela ka wî beranî bîne şerjêkin. Dibê dibê çi bû? Dibê wele min îro guliyê jina xwe dîtin. Xwedê xwe heyana rê min nedabû, dibê min îro guliyê wê dîtin. Û neyse Wana jî lê dinarin por tune, gurî gulî tune ne, por gurî feqîrê giş kenikin hema tên xwarê serê wê. Radibe jinik jî difikirê dibê welê dibê vî mêrê bedew û dibê ne heyfa wî, dibê welê ez qenelyaqê wê me radihêlê pîvazekê û parçeyek nan dixe tûrikê xwe û derê qirmê qerej da li wir ber dareke rûdinê. Pîvaza xwe derdixe, nanê xwe derdixe lê dinerê ku jinek ji wê de tê. Hema tu fedî dike lê binere hingîk bedew û hingîk xweşik e. Her guliya ku yê metrak û hingîk bedew e. Dibê xwe min xêr e, dibê tu li çi digerî? Neyse dibê welê xwe dibê hal mersele jê re dibê, dibê wele dibê mêrê min hingî xweşik bû, bedew bû, axa ye û bi xwedê ez jî wan bû ez dikim nakim destê wî ji min neba mam gotî ez herim bi reşxwerî yeka wek xwe yeka liyaqê xwe bînim. Dibê xwamê, dibê rabê, dibê her malê, dibê biner ez qirdê te me û dibê dema ku ku mêrê te te dibîne dibê ez tên pêş çavê wî û qîmeta vê ya zanibe dibê her yanî tu ne tu yî tu ez im. Wele radibe berê xwe di malê û tê mala xwe rûdinê û Û bi he piştî tê malê îja. Piştî tê malê xwêdan dayê hema der ber eynê hema serê xwe davêje û serê xwe dixurîn dixurîn û mêrik dikeve hundir dê sirayê dikeve hundir. Dibê hela ka wî beranî şerjê kin dibê wele mîro guliyê jina xwe dî. Guliyê wî çi dîtiya wê? Guliyê wî gulî tunin wî hema pêş çavê wî gulî bûne xurandiya serê xwe vekiriye pêş çavê wî bûne gulî. Ev jî mersela li ser çi dibêjin? Te dibê ya bira şansê merev hebe. Te dî bi bi tirkî dibêjin de divê çirkîn şansî olsun. Îja dibê mesela êş dest şans lê yê ne tu xweşik bê tu ne xweşik bê wextê şans hebe heye. Vê jî ser şans gotine. Başka kî canım bibêjin. Dibê jinikek hebûye. û zarokê wê tune bûne. Zarokê wê tune bûne û rokê der derve erê der derve nare hebike kinarê we li erdê heba hinarê li erdê yî we. Ma radihêlê û davê devê xwe. Dibê ya Rebî radihêlê pêşî lê dinere dibê îşellah keçikek min çê bivê dibê wek vê heba hinarê xweşik be. Û neyse duayê wê qebûl dibe, keçikek wê çê dibe hingî xweşikê, hingî xweşikê û û jinik nexweş dikeve û dimire. Diya hebinar diya hebinarkê navê wê jî dike hebinarkê. Dimire û paşê radibe bavê hebinarkê ji xwe re jinek ditîne. Bavê ji xwe re jinek ditîne û diya wê û hebinarkê tê ji erê deri ji deri ber berxa ji derekê tê diya wê jinbava wê radibe çêlikek mera dixe şerbik û dibe pêşî dixe hundirê şerbik avê dixe ser dibê qîza min dibê tu tî dibê heşta vê avê vexwe û vedixwe hema çêlika merê jî dikeve zikê wê. Dikeve zikê wê, zikê wî mer zikê mezin dibe, zikê jî pêr mezin dibe û ji bavê re dibe dibe qîza te îşte pîs bûye nizanim çi dibe hemle yî dibe gerek tu bi wê bikuje. Radibe bavê wê wê dibe wê dibe nav çiyakî û qêmîş nake wê bikuje û digrî. Hema jêr li bilûrê dixe digrî digrî û Ew jî di xewr der e. Hebindarkê di xewr der e. Hema serê hêdî datîne erdê û der e. Der dibe dibe min wê kuşte. Der e. Ew jî şiyar dibe lê dinere kes tune yê tenê yê li orta çolê û der e ser avê wê avê vexwe xwe xwarî avê dike. Dinere merek jî di nav avê de yê. Dinere merê avê û ê hundirê zikê wê bi hev re dipeyivin. Hev dipeyivin dibê dibê ka tu kari derkeve dibê derke dibê tu mêrê derkeve dibê tu elimî ciyê rehet ê nava vê jî ê zikê wer dibêje. Dibê na dibê ka tu kari tu were neyse mer jêr dibê hebinarkê dibê devê xwe veke dibê ez ê herim. Wî mehrê zikê te ez ê herim bikujim. Devê xwe vedike dikeve devê qirka wê dikeve zikê wê û li hev dixin. Ew mehrê zikê wê din durê zikê mîdê li hev dixin li hev dixin. Neyse wî mehrê avê mehrê zikê wê dikuje. Dikuje perçik perçik dike. Erê di zikê wê dikuje. Car de derdikeve wî mehrî û Dibê hebinarkê dibê ya dibê ka verşê vedirşê perçeyê mer gişî zikê wê derdikeve zikê wê diqede. Diqede û nizan her malê jî. Wa deri ser darekê li avê dinerê li jêr dinerê li binê wê golê dinerê du heb tên seydê. Du heb yek yek lawê mesela em bê lawê paşê yî dibêjin ya berê lawê axayî lawê paşê yî yek xizmetkarê wî. Lê dinerê Keçik siya wê di avêr xuya ye. Lawê paşê dibê a ser darê ji min re ê hevalê wî dibê a bin darê. A bin darê siya wê yî di avêr xuya ye. Dibê a bin darê ji min re. Tên dibê hal mersele wa dibê ez anka te bivim dibê xelkê anê ji me re eyb e xelkê bivêjin tu lê kes nizane çûnî yek ji ku anîne vir dî wê dî wek wek zemanê me yî berê. Dibê ez herim, ez hema berbûriya bînim û ez û ez siwara bînim, em werin em te bixemilînin û em te bivin. Dibê bira. Radibe radibe tê hîn ew nehatine lê dinere koçek aşiq jî hatin. Koçek aşiq di wir derbas bûn. Bala xwe dê ku Jinik tê li avê dinere, hebinarkê di avê re xuya ye, jinka aşiq dibê. Dibê hey mêrê min bi qurbana min be, hên ji min re dibê tu nexweşik e. Xwe hebinarkê di avê re dibîn dibê qey ew e, dibê qey ez im. Û hebinarkê jî ba dike dibê dibê ew ne tu ye, dibê ez im. Û dibê deka dakeve. Hema dadikeve û wê di avê wer dike û cilê wê li xwe dike û der li şûna wê rûdinê a aşiq. Neyse vana tên lê dinerin yeka lê vê qelişî dinerin lê yeka ku dibê law ka te guha xwe xweşikê bedew û kanî. Neyse wê dibin. Wê dibin hebinarkê jî hema dibe dibe kulîlk û di nav ber golê derdikeve di wê hema di wê demê de. Derdikeve û hema wan kulîlka diqetînin wa jê dikin û di di ber serê xwe dikin û digirin bi xwe dibin. Dibin û wextê kulîlka davêjin erdê hema kulîlk dibin erê dibin cehnîyak xwe tê zanî dibin cehnî û bi pê wan dikeve. Pê hema pê. Cehnî çi ye? Cehnîka hespê. Cehnîk dibin çi? Bi pê wan dikeve dere bala xwe didê ku Dibê dibê cerkê dibê tê vê canîkê dibê bira bimernê. Neyse tê dibe îca dibe darek dibe darek di hewşe wan dişîn tê. A aşiq jî lawê wê çêdibe. Layê wê çêdibe dibê wele gerek tu vê darê bibire û tu ji layê min re bik bêşîk. Dergûş. Radibe dere xerat tînin. Xerat wextê wê dibirê dar dibê, dar hebinarkê yê. Dibê lo xerato, mal mîrato, mane cane û xerat ditirse, deng tê ditirse. Îca kîja xeratî tînin car di wa dibêje. Car dibê lo xerato, mal mîrato, mane cane û îca derin xeratkê ker tînin. Xerat ker tînin ku deng na deng narê. Neyse jê dike darê dibirê dike bêşîk û hema xwe dike derzî û di canê lawê wêr dere. Canê wêr dere û dibê weleh dibê ez ê vê bêşikê gerek bişewitînim. Radibe bêşikê dişewitîne û dibê di nav dema dişewitê dibê nîkek zêr û dikeve kuçik nav ariyê. Pîrikek yextiyar jî heye carê tê Tê carek ariya kuçikê wê davêjî û tê karê wê dike û pîrê jî hema diner nîkek zêr di nav kuçik de yî hema radihêlê. Radihêlê dibe malê dibe malê dixe derzîdank heye cê dixe derzîdanka xwe. Dixe derzîdankê û pîrê varê tê nere nere karê wê giş kiriye mala wê paqij kiriye. Neyse carek dide lê dinere pîrê carkê xwe li ber dike diz, dinere tişekê ku çing ket xwarê ji derzîdankê û nere hema bû keçikek û hema rabû kar kir, keçikek tazî hema rabû kar kir û hema pîrê radibe. Wê digire û dibê cila lê dike wê dike qîza xwe û radibê îja mala herê. Car de dibê dibê mala paşê ê wê wê malbatê dibê canîka tînin serê malê wê yekê bidin wan ew ê ji wan re xwedî kin. Canîka kê xweş xwedî bivê mezin bivê dibê ew ê Ew ê mesela ew ê xelatê bigirin em bibêjin. Û pîrê jî radibe keçik jî her ro dest li ser çavê xwe dişo ava ava ku avê li ku dirijîne hema giş dibe gul û rîhan û sosin û diçinin û didin ber canîkê. Û canîk hingî xurt dibe xweşik dibe dihê dibê ka her kes canîkê xwe bînin. Dibê dibê welehî dibê canîk tên dibê pîrê ka te jî dikin nakin di deriyê dernakeve. Deriyê dernakeve pîrê dibê pîrê dibê te vêya çawa xwedî kiriye te li ku xwedî kiriye dibê welehî dibê hal û mersela wa. Û nerse ew jî îca dibê dibê bisekine ez ez berê mersela xwe bêjim. Îca ji serî destpêkê de wextê ku jinbava wê av dayê û heyiyek çûyê Heya giyaştî wê demê gişî dibêje behs dike û îca hîna nuh ku ku lawik zane ew e. Îca paşê a wê a aşiq diqewirîne û paşê îca car di wê dibi ji xwe re. Û yek hebû li gundekî. Ku hema gundiya gişa henekê xwe pê dikir. Û gişî feqîr bû hema her kes pê pê henek dikirin, her kes mesela her kes pê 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 dikeniyan em bibêjin pê hez nedikirin jî. Îcar navê wî navê wî çi bûye nizanim hema gişa jêr gotî ser bi tiro. Neyse rewkê tişkî wî tune yî feqîr e hew çêlekek wî heye. Çêlekek wî heye dibê dibê ba jinka xwe dike dibê jinek dibê keçiyek tu bi a min dike dibê ka em ê vê çêleka xwe şer çêkin û em ê ba gundiya kin em ê ji wan re nankî çêkin belkî dehê vî navî ser min rakin belkî ji min dehîne bên ser bi tu ro bira werin em ê bi wan re bipeyivin. Destê çêleka xwe çê dikin, goştê hazir dikin, gundî giştên, kîja xwe dixwe radibe, dibe ser bi tiro mal ava. Feqîro car di lê dinare nabe. Radibe wê çermê çêlekê gişî we hûr dike, perçik perçik dike dixwe torbakî û dibû dere dibe ez ê bivim ji xwe re bifiroşim. Ez ê bifiroşim tê. Davê pişta xwe tê ji wek bifiroşe rastî karwankî tê. Rastî karwankî tê dibê bira ku dibê ma ez jî îşev dibê hema ez jî li cem we bisitirim li vir dibê dibê baş e bira be. Dibê barê te çi ye? Dibê Xwedê barê me dibê zêrê zer in û dibê ê hikûmetê ne ez gerek bigihînim wan ê xezînê ne. Dibê wer wer be ku dibê wer cem me bimîne. Hema bi şev radibin çewalek zêrê xwe ê di dibê zêrê wî ê zerên hîn baş in. Dixin şûna torbê wî û torbê wî xwe jî dixin şûna ê wî. Û hema bi şev radibe radihêle torbê zêrê xwe û derin. Derê tê malê. Berê xwe dide malê tê. Jina xwe dibê keçê dibê her nîv olçeka mala mixtar bîne. Dibê em zêrê xwe bipîvin hela çend olçek in. Der dibê ka nîv olçeka we dibê hûn ê çi bikin jê dibê wele wê cêlekek me ji wer şer jê kir. Cêlekek me şer jê kir ji we re. Dibê dibê zilamê min birî dibê bi zêra daye em ê bipîvin hela pê çiqas hatiye. Vana têlên der bi re zêr anîne. Neyse dibê teşka dibê wele dibê çerm biha bû dibê hema min bi zêr rada û ew jî hema radibin dikevin nav dewarê xwe û pezê xwe û tiştê xwe tevdî şer jê dikin û çermê xwe top dikin û dibin û derin. Derin ber dikanê zêra dibê wele em hatine dibê em bi zêra de giş kin û milet li wan dixin dibê hûn dînin ma çi ye? Tên malê dibê wele em ê herin dibê em ê herin îca ser bi tiro bikujin. Ew jî baz dide dikeve hundir derî meriyê xwe li xwe kilît dike û rebeno îca kî hema kî der tuwaletê û der taqa wan di berê pixê taqik hebûn ser xanî der taqa wan digû dike. Û ew jî hema dikeve nav hingî tije dibe hundir hema dikeve nav û li dîwara dixwe eşk dibe eşk dibe eşk dibe radibe dixe torba car de Dixwe torba û dibû dere. Dibû dere car di karwanekî de rast tê. Dibê ev çi ye, dibê wele, dibê ev jî, dibê tişkî, dibê pir tişkî bi qîmet e. Dibê bi Xwedê dibê gerek tişt bê nêwan da nebe, dibê ya na dibê welehî dibê tişkî pir dibê tişkî bi diziyê. Vana jî dibê çi ye ecêba dest didinê. Hema radibin neh deh top qumaşê xwe, qumaşê îpek dixin şûna wî ê Helîl û ê wî jî dixin şûn torbê xwe. Erê pê diguherin. Û radibê hema radibê torbê xwe li pişta xwe dikû tê malê. Car dibê her metrê bîne dibê em em qumaşê xwe bipîvin. Car dibê we ji ku anî dibê wele dibê dibê we gû kiribû taqa me de. Dibê wele me bir pê qumaş da. Dibê pere dike dibê erê. Ra dibe dere tê tê o îja hema giş li gû digerin. Giş hema li ser ser gû ew li kuça ew li neyse gû top dikin her kes dibû der o car di milet li wan dixe car di wan car di wan wan davê derve li wan dixe û tê û baz dide. Baz dide Di hêj gund derdikeve, gundî giş pê dikevin li ku lêxin. Hema lê dinerin şivanek wa pêrgî wî tê. Dibê law dibê ez qîza paşê nastînim, nastînim. Şivan dibê çî law xêr e? Dibê law vana li me dixin dibê dibê gerê tu qîza paşê bistîni. Dibê dibê ez ê bistînim. Şivan dibê. Dibê de ka cilê xwe bid min. Dibê ka kulavê xwe bid min. Neyse kulavê xwe şivan didê ew jî şivan cilê wî li xwe dike û vana jî radibe Wî şivan digirin dibê qey ew e. Şivan digirin û davên bîrê. Davên bîrê lê diner êvarê keriyak pez pê re û vay hat. Keriyak pez pêşiyê hat dibê law dibê te ji ku anî vî pezî ma tu nemir dibê wele dibinê we mavê dibinê bîrê dibê pez tê de bû dibê hema min ji xwe re anî û ez hatim tije pez bû. Hema ew jî gişt derin xwe di bîrê wer dikin ku pez derixin heywana. Dibê hîn tê de hebûn dibê pir bûn. Xwe tê wer dikin ji du heb pîrê yextiyar dimînin kor, her du jî kor in. Dibê lawê min dibê her yekê berxikê bidime. Dibê na pîrê her yekê baltakî di destê wan. Dibê aşte hema her yekê ji hêlkê di serê min xin û dibê ez bimirim hema bira gijî we re be. Hema wextê her du balte bilind dikin û ew ji orta wan baz dide her du li serê hev dixin. Serê hev dixin û her du jî dimirin. Dimirin û mal û gund û pez û giş dimînin ji wê re. Got malbatek hebû berê her halde nangiranî û xela û tişt hebû. Û dibê em ji xwe re herin nanê em herin ku cîkê xwarin lê hebe keçik û diya xwe û bavê xwe. Û radibin tên tên bi niga hema tên epey tên tên ber deriyê qesrekê. Tên ber deriyê qesrekê bala xwe dinê ku derî girtiye. Derî dixin derî dixin derî girtiye û Keçik dema li derî dixe hema keçik di hundir wer dibe û derî car li ser wan tê girtin. Û diya wê û bavê wê bi hefta dimînin li ber derî dikin nakin derî ve nabe û ew derin ji xwe derin. Ew jî radibe digere li hundir lê dinere ku qesrek mezin e tev ode ne giş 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 xemlandî ne giş tije zêr û zîvên deriyê odakê vedike ku meytek lê ye. Meytek ser textkî dirêjkirî ye û heft sîtil av li ser in, heft qalib sabûn a Helebê li ber in û meyt carê serê xwe ra meyt carê serê xwe ranake dibêje, deng derdixe. Dibê kî vê heft qalib sabûna Helebê pê min bişo û vê heft sîtil av pê min bişo dibê ez rabim ez ê ez ê xelatek mezin bidim wan. û ew jî ew jî yanî teqrîben 15 16 salî de 15 salî wan e. Hema radibe dişo wî meytê dişo heft sala. Salê salê qalibek diqede. Heft ji heft sala hema qirtikek sabûn dimîne û rakê rokê lê dinere ku yek lê derî dixe yeka gerok. Derî dixe derî vedike dibê ka tişkî Hema heya derojêr tişkî tîne, hema têlê dinerik jinikê wê sabûna piçûk mayî û hema wa pê şiştî qedandiye. Hema çavê xwe vedikir lê dinerik jinka din e wî dişo. Neyse divê û dehî viya dibe qerwaşa wan û ew jî dibin xanim û axa. Qitî qitî. Got, Keçek hebûn bi navê Sitîqitî û li gundekî dijîn, ew dayika xwe û bavê xwe bûn. Û stêqitî carê çû avê ser kaniyê. Berê kaniyê gunda hebûn tedî berê wer av li mala û tişta tune bûn. Gundî giştî kaniyakê av tanîn. Her ke der ser kaniyê, kanî jêr dibê stêqitî tu guh neyê tê çawa heft sala meytikî bişo. Ew jî tê malê ji dayika xwe dibêje dibê wele ez derim ser kaniyê kanî bi mir dipeyivî ji min re dibêje dibê em herin ji vî gundî. Û radibin hema radibin derin. Derin bi rê dikevin derin ser rê. Rê berê cade tune bûne. Hema bi xaçirêkê dikevin û derin. Tên qesrek tê pêşiya wan. Derin ber deriyê qesrê ber derî wa derî tam didin hema derî vedibe stêqitî hundir wer dibe û derî car tê girtin. Tê girtin û Ew jî heftakê dimîne li ber derî dikin akin derî venabe, ew li viyalî digirîn, ew li viyalî digirî, derî venabe. Teseliya wan dikevin wê dihêlin derin. Derin bala xwe didinê stêqitî bala xwe didê ku hundir fireyê, odenê, bala xwe didê giş qesr û qonaxê, giş zêr û zîvên, eşyanê. Ode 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 derî vedike, deriyê odakê vedike dinare heft sîtil av li ser in. Deriyê oda di vedike ku heft qalib sabûn, sabûna Helebê, deriyêkê di vedike dinare meytek li ser textê dirêjkirî û carê bîskekê carkê dibê kî kî vê heft qalib sabûnê Pê min bişo û kî vî heft sîtil av li min xerc kê, heft qalib sabûn, heft sala min bişo, ez rabim ez ê xelatek mezin bidim wan. Wê demê kanî tê bîra stêqitî ku kanî pê riştexilî vêya gotiyê dihî tê bîra wê û dihî dest pê dike dişo. Wê dişo heft salê wê diqedin, tam diqedin hema gişê xerc dike qirtikek sabûn dimîne û yek li derî dixe Hinek ê gerok tên ber derî dibê ka tişkî bidime. Ew jî hema ku diher ji wan re tişkî bîne heya tê dinere jinikê wa şuştî ye. Wê qirtikê xerc kiriye qirtika sabûnê xerc kiriye. Û me çavê xwe vedike ku jinik wî dişo yek û radibe dibê qey wê min şuştiye. Û neyse ew dibin xanim û beg û stêqitî jî dibe qerwaşa wan. Yanî xizmetkara wan dibên ya qerwaş. Dibên çi ji qerwaşer? Erê xilam yanî xilam qerwaş. Dibe neyse vî şeklî û mêrik radibe îja yanî li stêqitê xwe guh nadine nizan ji xwe anî nizane ku wê wî ew xwe şuştiye wa ew kiriye. Û dibê tu ez ê herim bajêr, mêrik dibê ez ê herim dibê çi lazim e ji we re. Jinik jinka di dibê dibê ji min re kil bîne, ji min re nizanim çi bîne, tişta dixwaze guhar bîne, gulîstka bîne û bazina bîne û dibê stîqê te ji te re çi bînim. Dibê ji min jî dibê ji min jî bûkekê bîne bebek. Û dibê ji mir sebrekê bîne û kêrekê bîne. Sebrê kevirê sebrê hene. Sebrekê bîne, kêrekê bîne û bûkekê bîne. Neyse wextê derek bikire êk êk jê dikire. Dibê êk vana xwestiyê lê miqate be. Êk dema dikere dibê dibê êk vana xwestiyê xwe lê bikdis ka bê çi dike. Mêrik jî radibitîne tiştê jina xwe didê û ê stêqitî jî didê. Stêqitî jî radihêle bûkê û radihêle kevirê sebrê û radihêle kêra xwe û derê ciyakî hanî kes tuneyî lê. Derê bûkê datîne ber xwe. Dibê dibê bûkê ne bûkê, dibê ez û diya xwe bavê xwe bûm bûkê ne bûkê. Dibê em her roj çûm ser kaniyê bûkê ne bûkê dibê ez hatim kaniyê ji mir digo sitê qitî tu guneyê tê çawa heft sala meytkî bişo. Dibê ez paşê em hatin em hatin ber deriyê qesrekê timî dibê bûkê ne bûkê yanî bûkê were ya na. Erê û dibê paşê dibê mêrik jî lê guhdarî dike gişî. Dibê paşê dibê min heft sal meyt serê xwe rakir Gotî tê heft sala tê min bişo min heft sal qediya. Dibê paşê aşiq hat ber derî, dibê min derî lê vekir bûkê nebûkê. Dibê paşê ez heya hatim wê sabûn xelas kiriyê û radê li kêrê ku bavê qirka xwe û demek dibêje sebir wî kevirê sebrê hema mezin dibe. Her ke ew dibêje mezin dibe mezin dibe û diteqe. Kevir diteqe ew jî hema radê li kêrê ku bavê qirka xwe mêrik hema destê wê digire. Destê wê digire û derêja jina jina diqewirîne ji malê û Dihê yanî rastiyê fehm dike, jina diqewirîne û ew dihê ew dibin dibin malbat ew dihê.